Hoş geldiniz. Elhamdülillah. Kardeş Ticaret bu lazım. Gülümseyin. Sigara çekişle yaklaşık. Osman koş devam ki. Hadi hadi Mer hadi hadi. Hiç belediye başkanı mı? Fırkan, dakika Kısa oynayacak. Çek, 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 çek. Ne oluyor, ne oluyor? Bir hayvanat. Çapışı. Ha, git. Burada. Uzun bir parçası bizim değerlerimizdir. Bunları yitirince biz eksiliriz. Onun için öncelikle bütün bölge içerisinde sadece Silvan bu Serikvan'ı kutluyor. Bu geleneğini bırakmadı. Bahar yenilik demektir. Güzele iyiye doğru bir adım atmadır. Bunun sosyal ve siyasal yaşamımıza da yansımasını ve yaşamımızın daha iyi ve güzele doğru gitmesini temenni ediyorum. Ev sedan sal. Li takvima Romî yekê Gulanê her roj tarafê gel Silvan derê Silivada tê pîrozkirin pîrozbahiya vî şeklê pîrozbahiya wî jî gel dertê derve kes malê xwe de nabîne. Xwarinê xwe xweş û taybet vê rojê de çêdikin. Tevayî gel dertê derve vê rojê hanî pîroz dikin. Li gorî kê ku dibêjin ser vê rojê hanî heye. Ama rastiya vê tiştê ku meriv dinêre pêşwaziya nûkirina xwezayê a doxayê bi vî awayî tê pêşwazîkirin. Ev jî tiştekî ku gel insan civat û têkiliya civat û insan û a xwezayê tiştekî bi rûmet e. Vê rûmetiya hanêkeyî zelal dibe. Hanêkeyî xera nebe. Em tarzekî dinêkeyî em tenê tên pîroz dikin gel. Wan re kêfxweşiyekî serxweşiyekî me re derbas bûn duya we yani meşîn. Îro pêda jê ya ve dibe ku şaredarî demê pêşiya me de formekî ku qet naverokê wê xera neke, şeklê wê xera neke, xwezayiya xwe bidome ev roja hanîkeyî. Ve bütün bir hayatımızda egemen olması gerekir. Doğayı korumanın, doğayla bütün içinde yaşamanın insanlığın geleceği açısından çok büyük bir önemi var. Halk bunu kendi geleneği içinde biliyor, bilimsel bir şekilde biliyor üstelik. Bugün akademilerin bulmaya çalıştığı şeyi halk kendi gelenekleriyle yaşatıyor. Bu halka dönmenin, halkla birlikte olmanın ne kadar önemli. önemli olduğunu da gösteriyor bize. Özellikle bu yaylaların yasaklanması, kırlara çıkamayan halkın gününü bütün her şeye rağmen, bütün baskılara rağmen kutlamaktaki ısrar etmesi önemli. Halk büyük bir coşku içerisinde, birlik, beraberlik içerisinde. Bu doğrusu bize de büyük bir heyecan verdi. Umuyoruz ki bu birlik, beraberlik ve coşku bütün bir alana yayılır. Yani siyasal olarak da barışa ihtiyacımız olduğunu, bu toprakların tarihi olarak ve kültürel olarak bu kadar zengin kültürleri barındırmasının önemini bizim kadar Ankara'dakiler de kavrar ve bu toprakların sadece Türkler, Kürtler için değil dünyaya örnek olacak bir medeniyeti var. Bu medeniyeti barış içerisinde herkesin kendi haklarına saygı göstererek gerçekten Kürt sorunun çözümüne de vesile olmasını isteyerek kutlamasını temenni ediyoruz. Aslında herkesin buraları yaşaması gerek diye düşünüyorum. Bu ülke Rojava germ hemû li pêşiya tamamê însanê me li pêşiya miletê me ve ihtiyacı însanê me bi Rojava germ û xweş û yekîtiyê biratiyê oba hev gerçekten pir e. Em belediye başkanı, parti başkaniyê me, rêvebirê me em tev di xizmeta însanê weka we dane ji bûna vê xizmetê, ji bûna xizmeta vê xelqê mazlûm em amade ne ji ana pêda çi ji me were em ê bikin. Hem Kültüründen, tarihinden, geçmişinden verdiği her taviz, kaybettiği her şey o toplumu zayıflatır. Gelek tişt bên gotinê ev gotin rojê ava de daha bêtir misenê merve re dibîne insan bandora xwe insan daha bêtir dike. Bi rastî ev ziyareta hanekê ev herema ev bêzwan tême roja Gulanê têr vê dera hanekê bihara xwe şûna ku xweş pêşwazî dike têr vê dera hanekê nava dar û bera de kaya xwe devam dike. Bi rastî tabii vê ziyaretê de jî Tabii her şehîdê hanekê şehîdê tamamê welatê. Meşkeva lê dixist bera dikir. Me qurbana şer jê dikir. Me nada tanî me digot dev abela. Em kêfa buharê dikin. Bi xêre jî xêra wî jî heye. Em nan hazir dikin. Bi kî qede qurbana kî ne qede ji xwe nanê hazir dikir fetê xêr. Ser ziyareta me ser Weysiquran jî di vê mehê de. Bi va zîla me ziyareta.